Silavê var baş hevan çend û çên ku me amade kirine dixwazim ji we re pêşkeş bikim. Di dawiya bernamê de jî em cê bidin tekstekî maqaleyekî siyasî ye. Merû dikare bêje psikolojîkê jî em hema bi vê dest pê bikin. Dewleta Tirkiye li Kobanî gule li karkerên zeytûnan barand. Li gundê Kor Elî yê Rojavayê bajarê Kobanî şênî karkerên ku zeytûnan diçandin ji aliyê li eskerên dewleta Tirkiye ya dagirker ve rast hatin gulebaran kirin. Hejmarekê karker şêniyê gundê Kor Elî ew jî dikeve Rojavayê bajarê Kobanî dema ku zeytûn diçînin ji alî artêşa Tirk ve li hember gund bi cîbûbûnê û eskerên dewleta Tirkiye hatin gulebaran kirin. Artêşa Tirk guleberdaz kesekî zarokekî ew jî her du jî li ser motorsikletê bûn. Di encamê de motorsiklet ji rê derket endamên malbatê birîndar bûn. Artêşa Tirkiye dagirker ji qereqûleke jendarmeyan bi awayekî bê serûber gulebarandiye. Ev yek ji bû sedem ku karker berhemên çandiniyê bihêlin û ji erdê xwe derkevin. Ev terorîzm nine çi ye hebano? Di bültena îberê de me ji we re gotibû Hakan Fîdan dibêje qesede li ser ewlekariya dewleta Tirkiye tehdît e gef e. Nayem dinêrin kî tehdît e ji bo kî? Dewleta Tirkiye, hebûna dewleta Tirkiye, hebûna artêşa Tirkiye tehdît e li ser hebûna milletê Kurd. Dibe artêşa Tirkiye wê demê xwe tune bike. Yan jî îslah bibe, yan jî medenî bibe. Çareyekî lazim e. Yani bi vî şeklî nabe. Yani jiyan bi vî şeklî nabe. Em nikarin biçin nava zeviyê xwe, em nikarin darê zeytûnan biçînin, em nikarin berhemê xwe kom bikin, em zevî da jiyan zeviyên genimê me tên şewtandan ji aliyê dewleta Tirkiye ve bi vî şeklî nabe. Divê em zorê bidin ser vê dewletê ku terorîzma xwe bi dawî bike. Tiştekî ciyê kêfxweşî heye hevalo ji we re bêjim, tê bîra we ji serî heta dawî heta niha me tim gotiye em rêca dikin ji kerema xwe re Rêveberên Rojavayê Kurdistanê, Rêveberên Dem Partiye yê ku pêvajoyê bi rêva dibin li Bakurê Kurdistanê bi dawîbûna dagirkeriya dewleta Tirkiye li Efrînê weke şert dayinin pêşî li ser masê di müzakereyan de. Ev yek îro pêk hat. Rêveberên Rojavayê Kurdistanê dibêjin di müzakereyan de bi rêveberiya Şamê re em ê Efrînê weke şertê yekem dayînin ser masê. Süper. Di her guftûgoyan de, di her müzakereyan de Efrîn êdî mijara serêkê ye. Stîpan hemû dibêje. Bravo. Evet. Evet. Nûçeya ku li ser vê heye ji we re pêşkêş bikim. Tuncer Bakirhan dibêje biryara CHP ya ku dibêje em naçin İmraliyê Kurd birîndar kirine. Ka em binêrin çawa ye naveroka nûçe. Tuncer Bakirhan diyar kir ku ev helwesta CHP Kurd birîndar kirine me ev yek li derekî not kiriye lê hêviyên me hîn jî berdewam dikin. Divê Partiya Damezrêner Avakeriya Tirkiye CHP li cem aştiyê bisekiniya. Ev serokê giştî Dem Partiyê Tuncer Bakirhan beşdarê hevdîtinên Civaka Demokratîk bû ku ji aliyê rexistina Dem Partiyê ya Erzurumê ve hatibû darxistin li ser nîqaşên pêvajoya çareseriyê li ser serdana İmraliyê peyamên giring dan Tuncer Bakirhan dibêje biryara CHP ya nedana endaman ji bo komîsyonê dibe evaya cî xemgîniyê ye. Di arîfeya çareserkirina pirsgirêkeke sed salî da di vê pêvajoyê de herkes divê bibe xwedî berpirsyariyeke dîrokî Tuncer Bakirhan. Dengê CHP yê ji bo nedana endaman wekî kêmasiyeke mezin a ku dibin sîbera keliyeke dîrokî de maye bi nav kir. Bakirhan çi dibêje? Anî ziman ku biryara CHP dilê gelê Kurd gelekê êşandiye, ew birîndar kiriye, balkişan ser hestiyariya pêvajoyê û hêviyên xwe dubarê kir. Tam ji bo ku em birîneke sed salî derman bikin, eger em niha berpirsyariyê hin negirin, em ê kengê bibin xwedî berpirsyarî. Ma ev yek dibêje welhasıl yani melderekî not kiriye em ê bînin bîrawan ew bar dikin behsa hilbijartina dike lewra aştî ya 86 milyonan e. Tiş yek ji tiştê ku min aciz dike hevano ev mesela 86 milyonan e. Tim ji we re dibêjim ya pêvajoya aştiyê tenê 86 milyon însanî bandor nake. Li Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê temamê milletê Kurd hejmara wan derdora 56 milyonî ye.
pêvajoyê aştî em tenê bi Kurdên Bakurê Kurdistanê û bi Tirkara pêk nayînin. Eger dewleta Tirkiye demokrat bibe, demokratîk bibe, çi kul kurder dibe kêfa wî ye, wê bandorê li temamê Kurdan bike. 86 milyon ew benûştê xwe êdî necûnê. Êdî bes e. 86 milyon Tirk dikarin bibêjin. Hemî însanên di çarçova sînorên Tirkiyê de. Veya Tirk dikarin bibêjin ama Kurd nikarin vê bibêjin. Kurd dibê bibêjin ev pêvajo eger bigêje serî, bi dawî bibe, baş bi encam bibe, bandorê hem li Kurdan û hem li Tirkan dike, hejmara her duyan digêje 330 milyon, 340 milyon însanî. Em ji tu partiyê re nabêjin dev ji prensîbê xwe berdin. Lê aştî berpirsyariyeke wîjdanî ye li ser hemû partî û prensîban. Me hêvî dikir ku Partiya Avaker, Damezriner ya ku di pirsgirêka 100 salê de xwedî berpirsyariyeke dîrokî ye, wêrektir tev bigere, cesarettir tev bigere. Tuncer Bakirhan da zanîn ku kesên berpirsyariyê hil nagirin, di pêşarojê de nikarin hesab bidin ciwanan. Bakirhan da axaftina xwe de bersiv da gotinên li dijî aştiyê dibêje aştî çawa mümkün e pêk were wextê ku mirov xetayên hevûdûyekê masiyên hevûdû qebûl bike yan jî mirov rastiya xwe qebûl bike bi xwe re were rûbirû û mirov axaftinê diyalogê qebûl bike ancak wê demê aştî mümkün e. Wekî din Bakirhan çi dibêje behsa çareseriya pirsgirêka Kurdan Demokratîk bûna Komara Tirkiye jî kir anî ziman ku pirsgirêka wan bi komarê re tune ye. Çawa tune ye? Pirsgirêka Kurdan çawa bi komarê re tune? Pirsgirêk ji nebûna demokrasiya komarê derdikeve. Wala ez wî nizanim. Yani ez bawer nakim doza Kurd û Kurdistanê bikeve çarçoveya demokrasiya komara Tirkiye. Ji ber ku em netewek cuda ne, daxwazên me hinek bilind in, daxwazên me bi qasî daxwazê miletê Tirk e. Em serweriya coğrafya xwe dixwazin. Bakirhan got hebûna Kurdan tê naskirin, lê hukûqa wan nayê naskirin. Em aştiyekê bi rûmet dixwazin ku tê de Kurd neyne înkar kirin, neyne paşguh kirin, ziman nasnameya wan were naskirin. Em dixwazin komarê bi demokrasiyê bidin nasîn, dema em vê bikin welat perçe nabe. Berova jî vê yekê em ê rêzê li nasname û çanda hev bigirin. Tamam, maqûl e. Ez hemaviyê bînim ser ekranê. Meqsed em bibînin mesele çi ye, daw çi ye hevan. Başê ez ê behsa psikolojiya Kurdan bikim. Yani aştî çawa mümkün e. Pervîn Buldan li ser hesabê xwe X'ê peyamek belav kir got ez spasiya Serokkomar bi rêz Recep Tayyip Erdogan dikim ku di xebatên komîsyonê û standina biryarê de roleke mezin lîstiye. Her wiha ez spasiya Serokê Giştî MHP bi rêz Dewlet Bahçelî dikim ku tabû şikandin. Ji ber rola wî ye avakerî ez spasiya Serokê Parlamentoyê bi rêz Numan Kurtulmuş dikim. Her wiha spasiya Serokên Giştiyên partiyên siyasî parlamenterê endamê komîsyonê dikim ku piştgirî dane vê biryarê. Hevan no divê naberê de Kemal Kılıçdaroğlu jî axifiye. Serokê Giştiyê berê CHP Kemal Kılıçdaroğlu biryara partiya xwe ya neçûna İmraliyê ya ku di komîsyona parlamentoyê de hate girtin rehne kir. Kılıçdaroğlu di daxuyaniya xwe ya li ser hesabê medya civakî de diyar kir. CHP ne partiyekî asayî ye, teqez kir ku partî xwedî kede, xwedî kevneşopî, xwedî misyonên mezin e. Kılıçdaroğlu diyar kir ku divê CHP li rojata navîn di nava pêvajoyê de be, divê riskê hilde ser milê xwe, li mijarê ji siyasetê zêdetir binêre, destê xwe bixebine kevir, li aliyê rastiyê dîrokê bisekine, wêrek tev bigere, biryardarî tev bigere. Kılıçdaroğlu dibêje ew Kılıçdaroğlu'yê ku nêwîribû bi rêveberên HDP re fotoğraf bikişîne, îro rabiye vê yekê dibêje dema ku ne li ser seroketiya CHP ye. Yani Kılıçdaroğlu pir komîk e. Pîroyê me Dêrsimî wextê ku li ser kar bû, wextê ku seroketiya CHP dikir, hevdîtin pêkanî bi HDP re ji ber tirsa AKP nêwîribû fotoğraf bikişîne bu an re. Masaya şeş alî herî zêde HDP piştgirî daye lê nêwîribû navê HDP bilêv bikira. Îro rabiye dibe destê xwe bixebin kevir. Ez rast nabînim. Pîro şansê xwe wenda kir. Kılıçdaroğlu şansê xwe wenda kir. Mithat Sancar dibêje pêvajoya aştî divê bi beşdariya civakê were ava kirin. Profesör Doktor Mithat Sancar diyar kir ku pêvajoya aştî ya li Tirkiye tenê
به چکبونا گریلا سینوردار ننه یعنی مرو نکاره تنه به گریلا چک بده بردان به وجه تمام پیواجو چی بو نه وسایه آشتیا ماینده لسر بنگی هواکوی و دموکراسی به بشتاری همو بشنجوا که یا پیواجوی آنجاق ممکنه سانجار گوت دانینا چکان بقاسی وره چکان داینه عرده نه حسانه نابه کمرو بی سر راست کرنین قانونی بی سر راست کرنین سیاستی کو به سالانه دبی تکوشینا چکداری دمشه دبی مرو نکاره تنه بریارا چکدانی نبگره یعنی بی سر راست کرن قانونی و سیاسی ji tevgerekê re bibêje were çekandayine ku ev tevger 5 salan di nava şerê çekdarî de ye. Pêvajo niha divê qonaxê de ye. Em li Serbiya müzekere dikin. Sancar destnîşan kir ku banga Abdullah Öcalan xwe destpêre du stûnên bingehî û vê yekê bi ji tundiya derbasbûna hukûq û siyasetê û avakirina civaka demokratîk pênasê kir. Hevan ez ana Kurdiya ajansê me dixwînim tam rezalet. Hakikaten ya. Binêrin. Tenê min ev nûçe sera rast nekiriya. Ez nikarim bixwînim. Yani ajansê me çawa dinivîsiyan nizanim. Wextê di xwendina nûçeyekî de ez zehmetî bikişînim ne rast e. Nûçe ne rast e. Xweş nehatiye wergerandin. Welhesil tişna be ez hem em bikevin navê ez hem sera rast bikim û hem ji we re bixwînim. Devkî êdî çawa lê hatiye. Sancar destnîşan kir ku banga Öcalan xwe destpêre du stûnên bingehîn û vê yekê ji tundiyê derbasbûna hukûqê û siyasetê ya duyem jî avakirina civaka demokratîk e. Sancar destnîşan kir ku pêvajo bê civakîbûnê nameşe. Yani heta ku civak millet têda cih negirin heta ku vê meselê nehemînin aştî nikare pêk were. Anî ziman ku pêwîstî bi têgehên nû bi formên nû yê rêxistina civakî heye. Sancar bi bîr xist ku daxuyaniya 27 Sibatê ya Rêzer Abdullah Öcalan biryarên PKK yên mehên Gulan û Tîrmehê vekişîn valakirina çeperên xeternak nîşan didin ku qonaxa yekem êdî pêş ve diçe. Anî ziman ku divê dewlet jî gavên pêwîst bavêje. Sancar diyar kir ku ji bo rêber Apo pêvajoyê birêve bibe pêwîstî bi misogerkirina şert û mercên guncaw hene. û anî ziman ku divê pêvajo di nav sêgoşeya aştî de were nîqaş kirin. Mesela hatiye nivîsandin çiqas hevalê me zimazan li min godar kin zanim dibe pêvajo di nava sêgoşeya aştî de bê destkirtin. Ev gotina destkirtin yani ele alma ez rast nabînim ku ji tam mirov ji tirkî wergerîne. Were destkirtin. Nabe ya. Merû çawa bike yani konuyu ele alma gelo. Baş e? Sancar wiha axivî aştî ne tenê bi dawîbûna şer ji holêrakirina tundiya fîzîkî, çandî, avahîsaziyekî ye. Pirsgirêka Kurd ya Tirkiye ne tenê pirsgirêka nasnamê ye, neheqiyên civakî, aborî, kemasiyên demokratîk jî beşek ji wê ne ji ber vê yekî aştî tenê bi pêşveçûna hevbeş avan her sê qadan ancak mümkün e. Velhesil ez zor bela jê filîtîm mala wê ava hevalên ku wergerandine. Tamam. Sîpan hemû çi dibêje hevalna fermandarê Qesedê. Di müzakereyan de Efrîn wê tim mijara serêkeve. Endamê fermandariya giştiya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Sîpan hemû diyar kir ku ew di çarçoveya peymana dehê adarê de hewldanên xwe yên ji bo çareseriyeke siyasî ya berfireh ku mafê hemû civakan pêk bîne didomînin. Di derbarê rêkeftina dehê adarê ya di navbera hikûmeta veguhêziya Sûriye û Qesedê de Sîpan hemû destnîşan kir ew pabendî peymana dehê adarê ne. Hewldanên wan yên ji bo gihîştina çareseriyeke siyasî ya berfireh ku mafê hemû civakan pêk bîne berdewam dikin. Hemû diyar kir aştî, demokrasî bijarteyeke stratejîk e. Mijara Efrîn wê de her danûstandinan de wê de her müzakereyên li ser masê de tim bibe mijara sereke. Süper. Ev daxwaza me bû. Heta niha me tim got bila pêk were, bila pêk were. Hevan û aniha ez diçim ji wara nivîsek dînim.
em nivîsê bi hev re dixwînin. Baş e ez hema vîya radikim. Em bi hev re nivîsek dixwînin, sebir bikin. Ez dixwazim em nivîsa Doktor İlhan Kızılhan vê derê bi hev re bixwînin û şîrovê bikin. Şîrovê belkî îcab nake, binêrin. Mamoste İlhan ev e. Li Tirkiye piştî çend salan ji felca siyasî, tevger vegeriya ser nakokiya dûr û dirêj û bi êş a di navbera dewlet û tevgera Kurdan de. Piştî bi dehan salên tundiyê, dûrketina ji hev û şikestina hêviyan, çend îşaretên lawaz lê watedar derketin holê ku nîşan didin dibe ku destpêka qonaxeke nû be. Vekişîna şervanên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK ji axa Tirkiye û nîşaneyên destpêkê yên çekdanîneke gengaz, ciddiyetekî dide vê demê ku demekî dirêj e nehatiye dîtin. Li gel vê yekê jî rêya ber bê aştiyekê mayînde hîn bi xeter û nazik e. Ev pevçûn êdî ne tenê mijareke navxwayî ye. Di rojhilata navîn a veguhertî de asê maye. Li Sûriyê hêzên Kurdan ên ku di dîrokê de bi beşên PKK re tekildar bûn, li gel Amerîkayê li dijî Daişê şer kir. Wan li bakurê vî welatî pêkhateyeke siyasî ava kir ku niha bi hikûmeta demkî ya bi seroketiya Ehmed Elşara Colanî re di nav rageşiyê de ye. Enqere bi dilgeraniyeke mezin li vê rewşê de nêre. Ji ber ku fam dike dibe ku guherînên herêmî metirsî bixin ser her pêvajoyekê aştiyê ya paşerojê yan wê ji rê derxînin. Li nav Tirkiye jî komên netewperest û tund ên siyasî ketine nava li vû tevgerê, gefên kevin zindî dikin û bêbaweriyê kûrtir dikin. Beriya ku danûstandin dest pê bikin, tekoşîna li ser tirs û bîranînê yanî dîrokê dest pê kiriye. Min li Tirkiye, Iraq, Sûriye û welatên din ên rojhilata navîn ji nêzik ve şahidî kiriye bêka tundî çawa malbat, tax, tevahiya civakan ji hev diqetîne, başbûn çiqasî hêdî û bi êş e. Aştî li ser masaya danûstandinan çênabe. Di hiş û bîra kesên êş kişandine de şîn dibe. Pirsa sereke niha ew e, gelo civaka Tirkiye amade ye û dikare pêvajoyeke li hevkirinê bidomîne. Dîtina êşan, dabînkirina edaletê, rêlbergirtina tundiya nû, pêkanîna hevdîtinên rasteqîn û xeyalkirina paşerojeke hevpar ne tenê teoriyên felsefî ne. Şertên man û nemana siyasî ne. Dema mirov li hewldanê berê de nêre dibîne ku hêvî berê jî derketiye holê. Peyama Newrozê ya sala 2013 ya Abdullah Öcalan, hevdîtinên İmraliyê mutabaqata Dolmabahçe ya sala 2015 hemiyan pencereyên ku zû hatin girtin vekiribûn. Hilweşîna wan rastiyeke bi êş derxist holê. Danûstandin nikare bijî dema ku bêbawerî û pêşbaziya siyasî bingehên wê hilweşînin. Barên neçareserkirî ên pêşerojê, wekî nedîtina qurbanên kiryar nediyar, birînên aborî, travmaya kolektîv qet bi temamî nehatin çareserkirin. Tu civakek nikare li ser paşeroja xwe danûstandinan bike. Dema ku amade nebe rûbirûyê paşeroja xwe bibe. Di rewşekê wiha de, Komîsyona Hevgirtina Neteweyî, Biratî û Demokrasiyê ya nû ya ku hatiye avakirin, giraniyeke taybet hildigire ser xwe. Erka vê komîsyonê ya avakirina piran a di navbera dewlet, civak û kemîneyan de, yani milletên cuda ên li Tirkiyeyê de, dikare çarçoveyeke sazûmanî ya pêbawer pêşkeş bike. Lê tenê duî mer jî ku serbixwe bixebite. Pirrengiyê qebûl bike, pişta xwe bide pisporên şareza. Aştî ne tenê projeyeke siyasî ye, di heman demê de veguherîneke derûnî ye. Civakên ku bi dehan salan di nava pevçûnan de dijîn, cureyeke zimanê hişk çê dikin ku dijminahiyê asayî dike, empatiyê lawaz dike, lihevkirinê wekî tiştekî nerewa dibîne. Eger bi îsrar li ser bîra kolektif neyê rawestandin, bawerî wê wekî sozeke demkî bimîne. Eger siyaseteke
بیرانینا ترک و کردان هبه ku li dibistan, medya, saziyên çandî reng bide, dikare alîkariya şikandina vê çerxeyê bike. Divê edalet li navendê be. Ezmûnên Afrikaya Başûr, İrlandaya Bakur û Kolombiyayê nîşan didin ku lêgerîna rastiyê, tazmînkirin û hesabdayîn tenê dema ku mağdûr ne wekî fîgurên sembolîk lê wekî karakterên bi bandor bêne dîtin encamê didin. Ji bo Tirkiye, avakirina Komîsyona Lêkolîna Rastiyan yani heqîqetê, guhdariya li mağdûran li herêmên cuda û Meclîsa Şêwirmendiyê ya mağdûran dikare bibe gaveke diyar ker. Lehevkirina bêedalet ne lehevkirin e, jêbirin e. Xaleke dinya girîng, afirandina derfeta naskirina hev e, bawekî dilsoz û birêz. Bernameyên perwerdeyiyê yên hevpar, hevkariya aborî û înîsyatîfên jinûva avakirinê yên herêmî dema ku li ser hevkariya rasteqîn bin, dikarin kîn û nefretê kêm bikin. Aştî her wiha binesaziyeke derûnî civakî dixwaze ku kesên bi mîrasa tundiyê dijîn biparêze, bihêz bike, wekî navendên Şêwirmendiyê, qadên parastî ji bo jin û zarokan û piştgiriya taybet ya travmayê. Garantiya siyasî axa ku bawerî dikare tê de şîn bibe pektîne. Bê serweriya yasayê, aştî ji rawestaneke demkî, lerzok, apevçûnê ne tiştekî din e. Pêşbaziya siyasî ya dadperwer, xwe bi rêveberiya herêmî, mafên çandî, reforma zelal a di dosyeya ewlehiyê de stûtûnên sereke yên îstiqrarê ne. Di encamê de astengî ne tenê anîna xwarê û tevlîkirina PKK ye, pênasêkirina wê yekî ye, bêma Kurd, Tirk û pêkhateyên din paşaroja xwe yê hevpar çawa xeyal dikin. Yek ji mijarên herî hestiyar lê neçar, vegera şervanên berê yên PKK ye. Ji bo kesên ku bi dilsozî dest bi tundiyê dev ji tundiyê berdin, divê rêyên yasayî û civakî yên veger, rehabilitasyon, beşdariyê bêne vekirin. Yani rêya ku jinûva karibin tevlî civakê bibin vegerin jiyana asayî, divê ev rê werin vekirin. Bêyî rêyên wiha, aştî yekalî lewma jî vala dimîne. Kolombiya û İrlandaya Bakur nîşan didin, afiyên bi şert, rêkarên edaleta çaksazîxwaz, bernameyên tevlîkirinê dema ku zelal bin û mağdûr baweyekê çalak tê de beşdar bin, dikarin bi ser bikevin. Demokrasî ne bi awayê ku li hember dost û hevpeymanan tev digere, lê bi awayê ku yên carekî li dijî wê şerkirine hembêz dike tê pîvan. Tirkiyeyê ku amade be vê gavê bavê je, yani karibe kesî ku weke dijmin dibîne wana hembêz bike, li xwe bigire, ve eger ji vê yekê re amade be bikaribe gavan bavê je, nîşan dide ku amadeye kur û keçên welat ne wekî dijmin, wekî welatî pêşwazî bike. Lehevkirin dema ku xelk hîs bikin êşa wan hatiye dîtin û edalet şêmber biye dest pê dike. Hevdîtin dema ku ne wekî bar, lê wekî gavên ber bê hevkariyê ve bêne dîtin dibin sedema guherînê. Pêvajûyekê aştiyê ya rasteqîn ji agirbestê zêdetir e. Nêrineke nû ya welatekî nû ye. Pêvajûyekê aştiyê ya Tirk û Kurdan ku reforma siyasî û beşdarbûna derûnî dîne cem hev, dikare bibe bengiha nasnameyeke hevpar ku cihêrengiyê ne wekî gefekî, wekî çavkaniyekê dibîne. Tirkiyeyeke pirreng dikare peyameke xurt bide seranserî herêmê. Aştiya li rojheta navîn ne bi zorê, bi empatî, bi bîranîn û cesereta hemêzkirina mirovahiyê dest pê dike, dibêje Doktor İlhan Kızılhan. Yani ez şîrove nakim ji we re dihêlim. Yani qasî ku min encam jê derxist, marîfet ne ew e ku merov aştiyê bi dostê xwe re, bi cîranê xwe re, bi nasê xwe re, bi hevalbendê xwe re çê bike. Aştî bi wan însanan re tê çêkirin ku tu wan weke dijmin dibînî,
وەکە ڕاقیبێ خوا دibînî aştî wan re tê çêkirin divê dilê wan pêşê rehet bibe divê civak razî be derûnî psîkolojiya civakê divê amade be paşê merov dikare aştî pêk bîne heta ku bingeh zemîn neyê amadekirin aştî nemimkün e ji ber vê yekî anha pêvajoyek ku em tê dane rêbazî wî pêş te bihatine diyarkirin ji bi sporan bihata pirsîn ji psîkologan sosyologan merov çawa dikare wan her du civakan li hev bîne lê rayedarên dewleta Tirkiye hê jî xwedxapînin dibêjim problem di nava civakan de tune ye problema Kurdan û Tirkiye jî tune ye problem tenê a çend kesan e ku îsyan kirine li hember dewleta Tirkiye em ê çekê wan berdin bînin Tirkiye tevlî civakê bikin meselê dî xilas dibe halbîkî ne ew e mesele ne ew e milletê Kurd amade ye razî ye ji pir tiştan re razî ye fedakarî bike lê civaka Tirkiye ne wisa ye tabloyeke Frida Kahlo'yê hatiye firotin hevando 54.7 milyon dolar Xwazî sax biya û bibe şahet ku tabloya wê hatiye firotin ev tablo hat bîra we hevalê ku bi hunerê re eleqedar dibin divê nas bikin vê tabloyê tabloya hunermenda navdar ya Meksîkayî Frida Kahlo di sala 1940 de çêkiriye bi 54.7 milyon dolaran hat firotin bi vê yekê bû berhema hunerî ya herî biha ya hunermendeke jin ku heta niha hatiye firotin xuya ye li tevahiya dunyayê di nava hemû hunermendê jin de ev tabloya herî buha ye yanî rekor e tablo bi navê El Sueño yanî xewn nivîn yanî xewna li ser nivînê wisa tê naskirin Frida li ser nivînekî ye raza ye li ser nivînê jî çawa ku hûn dibînin skeletekê xuya dike ew xwe tasvîr dike basa xwe dike firotina tabloyê li New Yorkê tenê rekora berhema herî biha ya hunermendeke jin neşkand di aynî demê de rekora Fridayê bixwe jî şikandiye wê jî heta niha tabloyê wê heta niha bi vê fiyetê nehatine firotin cara yekêm e di vê bihayê de hatiye firotin berhema herî biha ya hunermendeke ji Amerîkaya Latîn erê heta niha nasnameya kesên ku tablo kirîne ya jî firotine nehatiye eşkerekirin ji ber ku ev tablo diviya bû Aydê Meksîkayê biya lê li deverekî cuda ye li Amerîkayê yani Frida Kahlo bi vê yekê tê naskirin ku bûyerên jiyana xwe baweke zindî xêz kiriye hema temamê tabloyê wê li ser jiyana wê ne bi taybetî piştî ku di 18 saliya xwe de qezayeke trafîkê derbas kir birîndar bû yani seqetma êşa wî gelekî zêde bû êşa piştê û tim li ber ji ber pişta xwe diêşiya tedaviya wî hebû kesê ku pê re dijiya hevjînê wê ew jî restan bû di sala 1954 de di 47 saliya xwe de koça dawî kir ez hema fotoğrafê wê bi xwe jî bînim ser ekranê hûn bibînin ka kî ye ev e hevando Frîda mesela di hemî resman de hema xwe çêkiriye hat bîra we kîjan e tu dît hemî hevalê me temaşevanê me ne mecbûrin zanibin lê merov anha êdî hûn Frîda nas dikin ev fotoğraf ev bi xwe ye lê di hemî tabloya xwe de hema xwe xêz kiriye binêrin ev jî tabloyekê din e mesela ev ne wêneyê ser pirtûka ew ê ye strî bêrîvan Karatorak
li ser pirtûkawiyê ne? Tiştekî wisa hebû. Tamam e, hat bîra min. Niha pirtûkek destê min de ez dixwînim? Ez bar dikim ew bû. Aha, vay pêşiya min tesadüf. Tam ez dixwînim li ber min e. Tamam. Hat xuya bûye gelo deqekî pisêkine jî şenî vede. Ez di vê naberê de gelek pirtûk hatine ber destê min. Divê ez hemiya bixwînim, binêrin. Ev pirtûk hep destê we, vê jî dikarin bixwînin. Strî, bêrîvan Karatorek hûn dikarin bixwazin jî kîjan weşanê ye? Belkîs, ne? Ew wisa. Tesadüf. Acêb. Tamam e. Strî. Ama li ser pirtûkê tablo kiriye du beş. Yani nîvî li jêr, nîvî li jor. Niha wî rojê me bername çêkiribûya bi nivîskara me Mizgîn Ronak re. Gelek hevalan telefonê min kir ji bo bikaribûn xwe bigînin pirtûkên wê û gelek hevalan adresên xwe ji min re şandin. Eger hûn jî bikaribin adresê xwe ji min re bişînin ser evê bi rêya X'ê, bi rêya Twitterê eger hûn ji min re bişînin adresa xwe em dikarin koliyekî ji Tirkiye ji we re bişînin. Yan jî ji Bakurê Kurdistanê êdî pirtûk li Stenbolê ne li Amedê ne mesele ji bo we. Lê eger hûn adresa xwe bişînin, yani ez bar dikim perê kargoyê û perê pirtûkan hemî eger hûn bişînin ez bersiv didim we çi qasîye tiştekî pir erzan e. Eger hûn bikaribin bixwazin em hinek destê xwe zû bigrin, van pirtûkan em ji destê xwe derbixin em bikaribin cî bidin çapa duyemîn, sêyemîn a Mizgîn Ronakê. Baş e, bi vêya we em cesaret didin wê ku bikaribe berhemên nû binivîsîne. Yani wextê ku wekî nivîskar berhema mirovan neyfirotin hevan nû, mirov cesaret nake pirtûkên nû derxîne. Qeya ez dibêjim qey mihîm e. Mala we ava silav xatirê we dem baş hevan na.